Wate yan maneya navê Duhokê çi ye? Belê. Derbarey ramana navê Duhokê wekî 2015 min pertokeka biçik ser bajarê Duhokê nivîsabû. Duhoka kevn de taybetî Duhok ser hezara êkê berî zayînî. Min navê Duhokê û cografiya Duhokê û ramana navê Duhokê û hindek şînwarê kêm ne gelek şînwar sê çar şînwarek min li Duhokê destnîşan kirin. û digel wê çendê min seredana wan şînwara jî kiribû. Lê derbarey ramana navê Duhokê bêguman Duhok her cihekî ramana navê xwe ya hey û bêguman ev ramanê di van ciha jî gelek egera zivrit bû nimûne egerekê dî navê kesekî bît yan kartêkirineka cografî bîtin yan rêdaneka mêjûyî bîtin yan rêdaneka cografî bîtin yan her egerek bît ev her cihekî navê xwe ya hey. Derbarê ramana navê Duhok hindî min dî jêdera ez kîr û dîr nav jêderê dîrokê de jî derbarey parêzgeha Duhokê derbarey gişt Iraqê gişt Kurdistanê min navê Duhokê îna der hindî şiyanêt min gelek raman navê Duhokê her çawa bîtin ew raman ew nav hindek efsane ne jî û hindek rast in jî û hindek dîr in ji rastiyê hindek hema dibêjin ev e rast e dirist e her çawa bît me divêt amaje bi hemî navan deyn. Ramana navê Duhokê ji destpêkê di destpêkên keş navê wekî dibêjin yet efsane ya kî dibêjin yet em bêjin ne dirist ger rastiyê ne belê her çawa bêt pertoka biheskirî jî bêt em jî amaje pertoka bideyn. Bêjin Duhok wekî destpêkê Duhok wekî cografiya Duhokê dikevite navbera du çiyayêt mezin. Ev e boçûneke bila wekî dibêjin nadir belê her çawa bî dê bêjin du çiyayêt mezin. Ev e boçûneke çiyayê Bêxêrê û çiyayê Spî. Her wisa dibêjin Duhok anku dikevite navbera du rêbarên biçik. Rêbarê biçik kîşke rêbarê em ê nûke dibêjin hişkero nizarê tête Beroçkê û tête Neorê û tête Çema çîte Taxê Reza û Şindoxa. Rêbarê dî ew ji geliyê Seda Duhokê têtin Ew jî her dihê te nîveka sîkê û derbaz çîte nav çema û çîte şindoxê û her du rêbar wekî dibêjin başûrê rojavayê Duhokê digehne yek ev e boçûneke dibêjin navê Duhok ji ber ku dikevite navbera du rêbara an ku navbera du çiyaya her wisa boçûneka dî jî ya hey bêjîtin Duhok dikevite navbera du gupîtkê tîş gupîtkê tîş behsê kîşkê û kîşkê ye behsê Kêliya Şedde û Kêliya Fîrewnî ku bêguman ev her du kêliya ne kêliyê dîrokî ne û şînwarî ne û serê her du kêliya jî an nêzîkî serê her du kêliya cihê şînwarî yê lê hatine dîtin. Lewra hemî dibêjin cihên Bibûre. Belê. Belê. Şînwarî. Şînwarî. Belê. Ti mebesta te li ser entîkayê yan asar? Asar belê e asar asar. Cihê kevnar Şînwarî Şînwarî asar yanî fermo. Belê cih asarî yan cihê kevnar ku wekî nêzîkî wan her du kêlî hene lewa dibêjin êkî ji wan bû çûne jî navê Duhokê ku nav dikeve navbera her du wan ku ser tîja kêliya Şedê û kêliya Fîrewnî. Ev e boçûn. Boçûneka dijî heye dibêjin Ew boçûneka bêguman efsane ye. Bêjin ew boçûn ku di serdemekê gelekî kevnar de balafireka geleka mezin wekî bêjin teyreke gelekî mezin li Duhokê dada cihê nûket bêjinê Duhokê dada. Û evî balafirê an teyrê mezin wekî bêjin dek bêjin seqer her çawa bîtin çi curê balafirî bûye bêjin du hêkêt mezin li vêrê kirin du hêkêt mezin. Û bêjin piştî piştî serdema Duhok li vî cihê hatiye ava kirin. Lê her çawa bît ev e boçûneke bêguman ya efsane ye belê her çawa bît dê vê bêjin çi ku dî pertoka çi gotiye em jî ez bêjin ku cihê Duhokê cihê du hêka bûye du hêkê balefirekê mezin an teyrekê mezin vêrê du hêk kirin piştî hingê piştî borîna çend saleke bajarê Duhokê vêrê hate ava kirin. Lê boçûn her wisa boçûnekê dî jî yê teng bêjin Duhok Di serdemên kevin de gotinê cahok, cahok ev e wekî dibêjin dîroka berî zayîn ev e cahok, cahok hêdî hêdî bûye duhok. Her wisa Cihok yanî cihok, cihoka avê? Ne ema wekî peyva cahok, cahok wekî peyva zimanê siryanî hatiye. Belê ramanê nehatiye diyarkirin. Cahok. Ramana pertokê siryanî amaje pê kirî duhok, cahok. Belê peyva cahok heta nû ke bi dest me neke ramana navê cihok. Belê boçûna ji hemiya ji hemiya heta nûke jî nûke jî gelek wekî dibêjin dewrûberê Duhokê dibêjin Duhok ê Cahok an çi bikê Dehok Dehok jî her wisa boçûneka diye yanî gundekê biçîk ev pertoka de hatiye ram êkî ji boçûnê dikevnê Duhokê bênê Deok an ku gundekê biçîk ev e jî êkî ji boçûna ye. Her wisa boçûna ji hemiya diristtir, ji hemiya diristtir û gel rastiyê diguncîtir ku hemî mêjûnivês û pitir guncî digel rastiyê û hemî xelkê Dihokê ji baravtir gel vê çandê bêjin Dihok ji layê cografî ve her dikevin de û heta nûke girîngiyeke taybet hebûye. Cografiya Dihokê dikevîte Wekî dibêjin em nûke sehkê nêz kevîte derwazê sê dewleta. Dewleta bo nimûne Iraqê ye, Sûriyê ye û Tirkiye. Ev wekî dibêjin derwazê bajarê Dukê kevte sêkujiya sê dewleta. Dewleta Iraqê li başûrê me ye û bo nimûne Sûriye rojava ye û bakurê me jî Tirkiye. Bêjin kevin de dîroka kevin de berî zayîn yanî hezara yekê, hezara duwê, hezara sê heta çendê cihê hat Cihê erdê bajarê Duhokê cihê hatnûçûnê bûye. Hatnûçûna mirovan bûye, karwanên bazirganî bûye, li tîmî hêzên serbazî bûye. Lewra dibêjin berdewam berdewam vêrê hatnûçûna mirovan lê hebû, hatnûçûna karwanên bazirganî û tîm û hêzên serbazî. Di wî demî de ê wek me gotî ev e dîmahîk xal, dîmahîk xal ser ramana navê Duhokê ku ev xal e ku ji hemî xala diristtir e û rastîtir e. Bi hin gelek wek me gotî bajêrê Duhokê, cografya bajêrê Duhokê serdemên kevin de û heta nûke cihê hat nûçûna bazirgana, karwanê bazirganî bûye. Hindek jê der bêjin çerxê di wê zayînî, hindek bêjin ne elam zana Hartman bêj çerxê di wê zayînî, zanayekê dît bêjît ne çerxê çarê zayînî. Paşayek li Duhokê hebû, navî paşayê çi bû? Axşemdo bû. Paşayek Duhokê hebû, şahek Duhok navî Axşemdo bû. Heta Heta ev heta nûke jî heta nûke jî me wekî dibêjin taxek li Duhokê ye bênê taxê Şindoxa. Şindoxa ev xwe gundeke gelekî kevin bû li Duhokê. Nûke belê hindî bajêrê Duhokê ya pêşkeftî û ya berfireh bûy Şindoxa ya bûye taxek ji taxê bajêrê Duhokê. Wî demê de dibêjin kesek hebû, hakimek hebû, paşayek hebû hikm li devera Duhokê dikir navî Axşendo bû. Axşendo Vî demê de wekî zalgeh, wekî em şên bêjin gomirkek zalgehek li li kîrê dana li Duhokê dana. Baratir jî der dibêjin kîrê li Girê Basê dan. Girê Basê, mehela Girê Basê heta dibêjin Girê yanî peyveka kurdî ye Basê cihê wergirtina xîkê bû yanî bac xîk. Her karwanekê bazirgarî hat bû çi bû da ev ax şendoye wekî dibêjin zalgeha wê Duhoka ji wan bazirganiya wergirît. Duhok hok çin du jimare du bi zimanê kurdî. Belê hûk heta nike diyar nebûye. Hindek bêjin hûk du taxar bûn, hindek bêjin du misl bûn, hindek bêjin du kîlo bûn, hindek bêjin du gînîk bûye. Her çawa bît wezneke yanî wezneke belê du jimare du bêjin wekî boçî ev tişte ji dihokê xelkê bazirgana an tîm û serbazî dihate wergirtin wekî dihok cihekê êminahiyê bûye. Cihekê êminahiyê wî her kesekê bêhêt û biçît zêrevaniya wan ew ê diya wan dikir bît dewroberê dihokê Bo nimûne bêt zêreva yanî êminahî nebî. Belê Duhok bo nimûne wekî cihê êminahiyê bûye lewra Axşendoy paşayê Duhokê bû hindek bêjin çerxê duwê zayînî hindek bêjin çerxê çarê zayînî zalgehekî li kîrê bêjin heta bêjin girê basê girê basê gir yanî gir pasê bêjin zimanekê neyê kurdewarê ka çi ziman e yanî cihê wergirtina xîkê. Devera Duhokê bi şêwekê giştî bi devera Duhokê bi şêwekê giştî. Serbexweya xwe hebû. Wekî heta navbera wek leş ya serbe devereke serbexwe navbera du du împaratoriyeta împaratoriyeta Romanî Rojavayî împaratoriyeta Farisî Rojhelatî. Li vêrê bajarê Duhokê heta me çendî jê derdibêjin bêjin bajarê Duhokê di wî demî de serbexweya xwe hebû kesê hekim lê nedikir û ev her Ev devere jî bû yanî her di împaratoriya Romanî bihên mihawilê ken kontrol siken di împaratoriyetî ya Farisî wê re hê kontrol mihawile dikir neşikan kontrolê ser Duhokê kir. Heta nika jî me taxekê hey Duhokê bêne taxê Nûhedra. Nûhedra zimanê wekî belê Nûhedra. Nûhedra bêjin wekî dîv pertoka hatiye diyarkirin bi zimanekî baratir bêjin zimanê Ekedî bûye bêjin Nûhedra Yanî cihekê serbexwe, el-menteqe temettu bil-hala wel-cemal wel-istiqlal, cihekê serbexwe, yanî ne bin hikmê Yûnaniya yê Romaniya ne bin hikmê împaratoriyeta Farisî. Heta nika ew taxe yê mayê jî ev ke zimanê Ekadî an zimanekê dî bîtir ramana nû hedre yanî nû yanî nî. Erda hedre yanî erda, erdekê nî, erdekê serbexwe kes hikmê lê nediket, taybetî Hezara yekê berî zayînê heta çend sed saleka jî heta wextê Axşendo jî hezara bo nimûne çerxê çarê zayînê dek bêjin jî her wesa berî zayînê.